ژمارەکە مامۆستەیان قوتابخانەیان کەمپێ پەنابەرێن ڕۆژاوای کوردستانê کۆچبەری وڵاتên ئەوروپی بوونە. سەدەمێن تایبەت ji کۆچکردنا مامۆستارە هەنە. گۆخۆنەچار دبینن berê xwe bidin کۆچبەریەکê din. دما یەکەم ئەو گوموچەیەوە دەرەنگ کەتنە یعنی gelek ji wa ji heyvayekê heta niha yani ev ne heyv mûçeyê xwe wernegirtin. Vêna yani ev bandora mezin vêna kir yani دووە ئەف کۆچبەریە گشتی ینی ملەتێ me گوبەرê xwedayê Ewropa. Di sînorê qeza Sêmêl de heft qutabxane li Kempa Domîz û yek li Kempa Faydê her wiha qutabxaneyek li War City heye. Her yek ji wan qutabxana jmareke mamosteyên wê koçber bûne. Mamosta ber û koçberiyê wê diçin yanî her medresekî çend mamostayê hêlayîn û em peyvîstê mamostane em ji hêvana em mecbûr dibin em wane bêja dinin bes her ew xelkê me Rojavayê Kurdistanê em ji hêvana dînin. Rêveberiya perwerdeya Sêmêlê rojane navê mamosteyên koçber bûne digihêne wan. Gorêje ber bi zêdebûnê ve diçe. Me hêş amarê durist wernegirtîne kecarekê me pêdî biçi mamostaya. Rasta ji mareka zora mamostayê çoyne ji derve. Nuka ji bo me nivîsarekê ji qutabxanê hatî dûsê mamostaya hêlayî dê bi şêwê girêbestê deyinanê. Sala xwendinê ya berê li her neh qutabxana 8826 qutabî hebûn. Lê vê salê hê tomarkirina navê qutabiya bi dawî nehatiye. Pêşewa Behlewî, Rûda û Kempa Domîz.